Xwedayê mezin ser Yuzarsîvê zana bin. Silavêt Xwedê li te jî bin. Hêjayê min, ez ji dergehê rojhelatî yê bajêrî têm. Hindek kes ji welatê dewrûber hatine hedef me û ez bêjim ew ji êtiyan e. Ew wana divêt bi xwe bi germî bikirin. Vêca em çi li wa bikeyn? Pêdivî ye em zanin ka bir ser wa de hatiye yan ne. Çi renga germî nedene welatên biyanî? Em dê navên wan welatê di birsahatî bi serdahatî de deyne hemiyan. Destpêkê hin germî belav ken ku bi tenê têra heyvekê biket, da ku bîte rêgir bo dilpîsa. Û bila buhayê wekî rojên berfirehiyê bît. Nav û nîşanên wana bi diristahî binivîsin û nabîtin ew di heyvekê de ji carekê pitir welgirin. Û baş pişkinîna wana bikin, nabîtin bi çi rêka çek û kel û pelê şerî digel wa da bin. Ev e lîsta navên wan welatayê birsahatî û hişkatî bi ser de hatî. Dê bo te tiştekî bêjim xatîna min. Ewan wisa karê xwe yê kirî da perestgehê ji nav biben. Heta ku ev genmî jî êdî dijatiya me dike. Ma hîn dibêjin ku ez dê şêm çi kem. Ev e bû mayekî dirêj e ku ez neçûme nav karûbar û kûçika wan de. Demê ez li defana ew naaxivin. Ew min tejmêrin sîxor. Bû piştevaniya perestgehê. Eger em şiyayn bo çend heyveka genimî bo perestgehê amade keyn, hosa bi vî rengî em dê şêyn bo çend salekê di jî peyda keyn. Ez ya piştrast im pênc salê dahatî de baran nabarî. Lewma xwe piştrast neke bi çandina genimî ve. Ez nizanim bo cî hemî pêşbîniyê tu zersîvî bi dirustahî derdikevin. Hemî deman de. Xatîna min hîviya me ya êkane bi tinê tu yî. Ne bi tinê di koçka Exnatonî de belkî tu. Em in hewtib. Te gulê bû? Em in hewtibê genc kurê min e. Çi cara ev çi navê dî gazî nakemê. Ew navê dî yarî pêkirineke û ew nave nayête ser ezmanê min. Li min bibore xanim, ya aram be. Em in hewtib. Me di koçka em in hewtibî de çi piştevanê dînî nin ji bilî te, bi tinê me tu ya hey. Ez dibêjim vê tu jî xizmeta amonê mezin çi cara ji bîr nekey. Hewl bide careka dî here dev cenabê ex Merema min careka dî here dev em in hewtibî. Çinkî çêdibî tu bişêy ew genimê me bivêt bo perestgehê dabîn bikey. Baş e herin. Ez dê hemî şiyanê xwe mezêxim. Ji tûrebûna Xwedawendê me hişyar be û ji tûrebûna Amûnî bitirse. Em in hewtib. Eger Amûnî nefret li te kirin, baş bizane, tu bi hemî kûgehê xwe ve dê bin ax bî. Yûzersîf tu xapandî û her wesa em hemî jî xapandî. Destê xwe nekeye min. Ez hêvî dikim ev kûçike hemî serhêk dabêt, tu Yûzersîf her du ji wan biçin. Min berden, bila xweş min vekin, min berden. Sinûra nebazîne û Amûnî tûre neke. Wisa diyar e xatînatiya tûre ye. Ez ya piştrast im ku hanî di boya axiftîn ji ber hindê ew ya we diket. Belê wisa ye. Diyar e wê jî ji kesna kahinaya zanî û mihînê di piştrast kirin ku ew çi cara serkeftinê bi dest ve înana germî naînin. Her demekê guman bo min çêbîtin ji baweriya te û Xwedayê te. Li wî demî ez tiştekî seyr ji te û Xwedayê te yê êkane dibînim û bi êk carî guman bo min namînîtin. Û baweriya min pitir lê tê te bi Xwedayê êkane. Ev e çendîn cara ez bûme dîdevanê şikestina amûnî beramberî şiyanên Xwedayê êkane. Çi pê nevêtin şikestina elixmahî û bêhêvîbûna wî ji kirîna germî, destpêka şikestina dûmahiyê ye. Arezûa min ew e ayînê takperestinê li Misrê hemiyê berbelav bîtin û perestina peyker û hevpişkiyê bête ji nav birin. Ez ê piştrast im ku ew rojeya dîr nîne û pîçekê hedarê kişin heta samanê perestgeha Amûnî kêm dibît û zanîn li ser wî xwedayê wa perestin bo dikir zêdetir lê bêt. An ku eva têt dê deselata Amûn ya çendîn sala şikênît, ew xwedawendê xapînok û direwîn dê bi dîmayî kêt. Heza Xwedayê mezin ew e. Ku peristin bûyî bi tinê bît û hevpişk û peykerperestî nemînin. Û dil nêzîk ev soze hêne dîtin. Tenê dilgiraniya min ji layê xatîna tîve ye. Ji ber ku wê şiyanê teyn ew piştevaniya kahinê perestgehê biket û armancê me lawaz ket. Eger metirsiya xatîna tî gelek bîtin, ez şêmê pavê me di zîndanê ve. Nexêr cenabê şahî. Baştir e ew li def me bîtin û li bin çavdêriya me bîtin, wisa ew neşitin çi peywendiya digel dijminêt me biket. Dê baş e. Ka bêjne horin hopî bila bête vêrê. Ji Ewropê ve xatîna tî dê li bin çavdêriyê bît û bi çi rêga çê nabîtin ka him çine def wê. Her gaveka xatîna tî vêtin bila bête def min. Belê bab çi renga çê nabîtin kes wê bîn tu biçîte def wê. Bazirganê me wisa bi me diyar dikin ku ez wisa dibînim êdî ew neşin germî firoşine welatê me Misirê. Dibêjin hişkatiyê ya bi ser welatên dewrûberên me jî de girtî. Çi genmê wisa di axa Misirê de nemaye. Eger êkî bi xwe genim kogeh kirbît, di van du salê çûyî de yê me zaxtî. Çi rêk nînin. Lewma ya fere ser me ku em nehêlîn hizareha xelk ji xizmetkarên amûnî ji bir sax mirin. Ev ciha pêtiviye ser me em buhayê genimî hemiyê bideyn. Belê parêzdar, tu baş zanî ku hêza perestgehê ya samanê wê de. Hêza perestgehê hemî ya di zêrevan û xizmetkarêd wê de. Ev ca bi çi renga naçê bîtin em wan pêlî nebirsî. Hewa rastî di vî demî de buhayê germî gelek ji samanê perestgehê meztir e. Divêt û bi neçarî em pişkekê ji samanê perestgehê bimezêxîn. Herin, sindoqekê ji gencîna perestgehê bînne derê û digel çend zêrevaneka herine bajêrê Tîbe û li wêrê bo me genmî pê bikirin. Her evrûke. Hişyar bin nezivirine ve bêy kirîna genimî. Hîn dibînin çawa em neçar bûn beramber Yûzersîfî dan pê danê bi şikestina xwe bikeyn bi riyekê qayîm. Belê pa her gava delîve û derfet bo min keftê ez Exnatûnî û Yûzersîfî çi renga nahêlme sax. Xwedawend Yûzersîfê pîs bişkênin. Hêvî dikem ew tûşî nefretê Amonî bî. Ev ser û samane hemî eger bû li pişt hêz û meziniya Amonî bi rawestît. Hîviya min ji xwedawendê mezin Amonî ew e ku Yûzersîf û mezinê xwe Exnatûn agirê torebûna wî de bisujin. Kîloek, du kîlo, sê kîlo, ev e çar kîlo. 15 kîlo. Tu ya amade yî? Ha bigire. 10 kîlo. Yê dîv dewla bêt. Hêvîdar im ev pare bina agir e ku kûgehê te we hemî pêk ve bisojin, te zanî. Ya diyar e ji destdana van para wekî agirekî yê berbûye dilê te. Ya diyar e ji ser û çavê te hewe, dilê hewe gelekî sojî. Heve çend in? 3000 dibin. Erê. Bi dana perestgehê Hizar kîlo. Yê dîv da. Êma ez çawa pêlim bo xelkê hemiyê bi dibnekî û bo me bi sê dibna. Hîn dibînin ev ew diyarî qurbaniyê me bûn. Erê, me ew hemî dana xwedawenda û kahin jî li zikê xwe me zêxin bira. Û tu dibînî pêd xelkê dimayne piştawana ve ji ber vê birsa mezin. Belê pa kahin jî xwe ber pêd xwe nabînin ji ber zikê xwe yê mezin. Erê em dê kengî ji va kahina rizgar bîn. Divê tînin gelek hişyar bin. Hişyar bin, çi tişta ji genmî nedizin. Werin baş birê rakin û hemiya bibin. Bila kesekê dî bêt. Da bo te jî bêjim, divêt em lê hişyar bîn. Tu bimîne li vêrê. Em dê genî min bên û paş dê zivirîn. Xwe lîviya me bigire. Heyla pîrejina hejar. Tu bo çi xelkî tê şînê kuro? Ma çi cihê dî nînin tu yariya lê bikey? Dê zika hera ji vêrê. Yala hîn ji her ne cihekê dî yariya bikin. Ev e tu wî xatîna Zileyxa? Ka bêje tu kî? Vêce çawa tu min aniyasî? Ez berî nûke xizmetkara te bûm li koçkê. Piştî te em azad kirîn min bi xweşî kir û nûke min zarokê te nû malek jî. Ta nûke jî ez xwe dibînim her xizmetkara te. Baş e te ya xwe bi rêk û pêk kirî. Gel min were xatîn. Da biçîne mala me. Ew ya nêzîk e. Ne ne min divêt biçim. Bo kî ve? Çimkî ev e ne rêka koçkê ye. Min ya ji devê kesekî gulê boy kuy û zersîv dît ji te bajêrê Menfis. Lewma divêt ez biçime derwazeya Şamê. Çimkî ava Nîlî ya kêm bûy. Çi pê nevêt û zersîv dît rêka Şamê re çi te Menfis. Lewma ez hez dikim ew min bibînîn. Te ev çende ji kê gulê bûye? Ji hevalekî? Yan jî ji kesekî ku viyo bide nexweşiyê çêket xatîn? Belku ji kesekî yan ji gencekî nav bazarî. Çi pê nevê te xelatekê biha jiyê daye wî. Ma ew kesê deng û basê Yuzersîfî digihînte min. Ma neyê ji hejî xelatekê mezin e? Xwe eger ew deng û basê wî bi derkevî direw jî. Û pa eger ya rast bît û ez biçim û ew min bibînît? Belê pa xatîna min, nûke çavê te bo ji dinyayê nabînin. Geleka bi zehmet e, tu neşêşî bi Yuzersîfî bikey. Ronahiyeka biçîk a ma het çavêt min da. Têra diket ez wî bibînim. Ez bêhna wî pelkêşim têra min heye. Çimkî ez hest pê dikim yê gel min da. Û berdewamî bi rex milê min ve û wêneyeke yê li pêş çavê min yê tarî ez neya kûre me. Eger ew nebaye nûke ji mêj ba ez mirba me. Bila jiyana mayî ez li gel wênê wî borînim. Heyla jêrê Zileyxa, destpêkê viyana wê dînatî bû. Belê pa nûkeya bûye evîndareka rast û dirist. Yuzersîf! Yuzersîf! Yusuf! Yusuf! Çi çêbûye hêjayê min? Tu li kesekî digerhî? Min gulê bo yekî gazî dikire min digote min Yûsif. Û ya seyr e, çunkî nûkê hemî bi navê Yûzersîf gazî dikene min. Yûsif! Tu li kesekî digerî hêjayê min? Min gul dengê jinkekê bû û ew ê ji hemî dilê xwe gazî min dikir û digote min Yûsif. Min careka dijiya gul vî dengî bûy. Berê xwe bi denê kayê xwe dana vî dengî nabînin?